خۆشەویستانی کوردسات نیوز سڵاوتان لەبێ لەگەڵ هاوکارانم ئامادەین پانۆرامای ئەم شەوتان پێشکەش بکەین. ڕۆژاوا لە دڵی هەموو کوردێکدایە و هەر خاکێک بستێک لە خاکی کوردستان لە هەر شوێنێک مەترسی لەسەر بێت لە دەستگای میدیایی کوردسات ئێمە خۆمان بە بەشێک لەو مەترسیان بە بەشێک لەو ئازارە دەزانین و بۆیە هەمیشە هەموو ئەگەر هەموو ڕۆژێ و هەموو کات و ساتێکیش ببینە بەشێک لە بەرگری میدیایی شانازی دەکەین. ئەمڕۆ جارێکی دیکە هێزەکانی حکوومەتی کاتی سووریا لە کەناراوەکانی سووریاوە چەک و جبەخانەیان ئاراستەی ناوچە سنووریەکان یا ئەو ناوچانە کرد کە هێزەکانی سووریای دیموکراتی لێ بەتایبەت لە دێرحافز و دەوروبەری نیەتیان ئەوەیە کە جەنگێکی گەورە هەڵبئاسێنن و لە ڕاگەیەندراوێکیشدا هێزەکانی سووریای دیموکرات ڕایانگەیاندووە کە مەترسی جەنگێکی گەورە لە ئارادایە. ئەو جەنگە لە پێناو چی و بۆچی و لەبەر چی؟ بۆچی نابێ کورد لە ناو سووریادا پێگە و مەکانەتی خۆی هەبێت؟ ئەو جەنگە چاوەڕوانکراوەی باسی دەکەن کێ لە پشتێتی و چۆن دەکرێ و ئەبێت ئێمە چۆن خۆمانی بۆ ئامادەکەین؟ پانۆراما گفتوگۆ لەو بارەیەوە بە میوانداری هەریەک لە بەڕێزان بەڕێز بێریڤان محەمەد ئەندامی ئەنجومەنی باڵای پەیەدە لە هەرێمی کوردستان زۆر زۆر بەخێر هاتی سەر سەرێمە و لە ڕۆژاوای کوردستان بەڕێز ئەحمەد سلێمان جێگری سەرۆکی حزبی پێشکەوتن خوازی کورد بە سوپاسەوە جەنابیشیان لە ڕۆژئاواوە لەگەڵمان. بەڕێز بێریڤان گەلێک بەخێر هاتی. ڕەوش چ وایە لە ڕۆژئاوای کوردستان و بەتایبەت ژی لە مەنتیقەیە دێرحافز و دەردۆراوێ؟ سەرەتا بەری دەست پێ بکم دە شەخسێ شەهید زیاد حەلەب دەنیز عەفریندا هەموو شەهیدان بەبیر دینن. ڕاستی ئەv نەه ڕووژن شەرێکی دژوار لەسەر شێخ مەقسوود و ئەشرەفیێ تێ برێڤە برن و ئەو شەڕەژی شەرێکی نەهێسانە جبەر دوێ شەریدا یعنی هێزێن توندرەو bi serkêşî بۆ محەممەد جۆلانی و bi serkêşî Tirkiye ew êrîşana li ser du gerekên biçûk li hundir Helebê de hatin kirin. Ew gerekên ku bi em bêjin piranî xelkê wê xelkê Kurd bûn, xelkê Efrînê bûn û xelkê Şehbayê bûn. Rastî ew Yanî êrîşên ku li ser Şêx Mesûd Eşrefiyê hatin kirin planek bû. Ew planê hatiye kirin jî di esasê xwe de yanî planekî pêşwext hat amade kirin. Ji ber pêwîst bû yanî hikûmetî demkî bi rêveberiya xweser re daniştinek bikira. Li ser peymanê dehê Adar guftûgubatana kirin ema Di wê guftûgoyê ku pêwîst bû bihata kirin, pîlan hat guhartin. Pîlan bû êrîşê ku li ser wê du taxên ku rastî du taxên girîng in bo Kurda li ser wê hatin kirin. Ji bo wê jî yanî ew êrîşên ku li ser wê taxna hatin kirin êrîşên nerewa bûn bi şêwazekî hat kirin. Ê niha jî dixwazin yanî ew êrîşinê ku li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiye hatine kirin bi bangkirinê ku ême dixwazin îşte er, herêmekî eskerî dabinîn li Dêrhafêr û Meskene û ewana. Ji bo ew êrîşên ku li ser wê du taxna hatine kirin bidin aliyekî û bi yanî biriyekî nû derkevin pêşberî cîhan. Bixwe hikûmeta demkê Sûriye dibêjî ku em ji General Kobanî, ji Mezlûm Ebdî xwast ku îtîfaqêkê çêkeyn û îtîfaqêkê morkeyn û ew nehatin. Ew rast e yan Kurd bi hemî renga û çûn bo îtîfaqê û pîlanekî dî qirêj hebû di piştî wê yekê de. Rastî Yani çi bû rastî û babetî çi ne? Rast e. Rastî di vê babetê de em kanin bêjin yanî rastiyê ku Ebû Mihemed Colanî ku îro wek serokê demkî ya Sûriyê tê nasandin bi vê îdîayetnê ku tên kirin ku ewane hatin ser xet belam her kes dizanê Mew'id webû çarê mang biçûna hevdîtin bihatana kirin û çarê mang jî rêveberiya xwe ser êlan kir ku diçin. Ji bo îtîfaqê dehê Adar. Hem yanî ew îtîfaqa esas da çi bû her tim ew hikûmetê veguhêz tekez kiribû ser milê qesedê hêzên eskerî pêwîst e dem jî hikûmetê giştî bibe. Îtîfaq bi vê şeklî hat kirin birêz Cinêral Mazlûm Ebdî bû û du hevalên dîtir pê re bûn çûbûn ji bo wê peymanê nîqaş bikin, guftûgo bikin di çarê mangî vê mangê de yanî ew çûn çêbû. Belam di wê hevdîtinê ku li derê hatin kirin di esas de yanî wek em bêjin rayedarên eskerî ku derketin pêşberî kanala gotin guhê me çûn yanî destpêkê wê aramî hebû. Duayê aramiyê kesekî hat. Heli vî rojê. Her di çarê mang de kesekî hat bang kir piştî derketin û vegerîn ew pîlan hat guhartin ew yanî ku me hîs kir pîlaneke dixwazin hêzên Qesedê bibin yanî têk bibin bi wê şêweyî yanî bidin diyarkirin ku ew pîlan yanî heval neçûne bi derê û milê eskerî neçûne li gor mewedê heyî pêwîst dibe biçina neçûne. Halbukî yanî çarê mang ew daniştin çêbû, şeşê mang jî ew êrîşên ku ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatin kirin. Gelek baş e bisme Qamişlo. Birêz Kak Ehmed silav û rêz bo te. Ez gelek spasiyê te dikem û havkarê xwe jî dara û wênegirê wî. Misewerê wî niha rewş li Rojavayê Kurdistanê çiwa ye û piştî wê yekê piştî wê dîmenên me dîtin li Eşrefê û Şêx Meqsûdî û ew dijî Kurdan hate kirin. Çend lazim e hemû hêz û layenên siyasî dest bidin yek û piştîvaniya wê statuyê bikin ku li Rojavayê Kurdistanê. Belê gelek spas ji bo te û ji bo Kurdsat her wiha jî ji bo mêvana te û temaşevana. Destpêkê de ji xwe em sersaxiyê ji malbatê şehîda re her wiha jî ji birîndara re hêviya şefayê dikin û ew kesê me yê îro jimar jî gelekî mezin bûye di rewşa wan ne diyar e em bi hêvî ne zûtirîn wext bê fêmkirin ku ew kesana yanî vegerin nav xelkê xwe û wê xwe û bê naskirin. Bi nisbet wek te tiştê kerem kir û tiştê me guhdarî jî kir yanî mexabin biryara hikûmeta Şamê û di bin fişara Tirkiye de biryar hat guhertin di aliyê ku emze bikin îtîfaqa dehê Azarê bibin serî. Ji ber ew jî piştî yanî şeş piştî ew îtîfaqa ku Li Parîsê çêbû ew îtîfaq hat xuyakirin ku bi rastî yanî rejîmê karîbû erêkirinekê ji van heger Emrîka hazir bû, heger Ferensa hazir bû, heger Îsraîl îtîfaq pêr hatî çêkirin. Lê bi hev re karîbûn rewşek din xuya dike di wê de planek hat kirin ew plan jî ji aliyê yanî bi rastî di aliyê dostên Qesedê de û ew wek dibêje ku bi nav lê dikin hevbeşê xebatê di ber dijî irhabê ew hevalbendê me nikarîbûn yanî ew wê meselê biparêzin û ketin bin bandora Tirkiya de û berjewendiyê wan û Îsraîl pêk hatin. Yanî ew plan li Şêx Meqsûd bi cî kirin. Ez dixwazim bibêjim Şêx Meqsûd şeşê mehê yanî şandek Rêveberiya Xweser amade kiribû û li Reqa jî bi cî bûbû ku dest pê bike here Helebê ji bo xatirê danûstendina ser wan kêşê di navbera yanî Rêveberiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û hikûmetê yanî wan mesela kêşa çareser bike. Ji xwe hîn şand neçûbû ew ew mesele dest pê kir. Anha îro Yanî em dibînin di piştî Şêx Meqsûd û ew karê gi bû ji xwe mane ne serketinek bû ji ber gi yanî ew wek dibêje balansa gi şer tê de hat bicîkirin em dizanin yanî ew belkî Qesedê bi xwe jî ji me baştir dizanîbû gi mesela berxwedaniyê di ber wê nade meselak manewî ye ne meselak di aliyê xwe yê eskerî de ille bi ser bikeve lê biryarek bi wî alî dihat stendin û ew karîbû jî Yanî balê bikişînî ser rewşa yanî ew rengê gi hovane berê xwe dan vê deverê. Bi hezara însan 42,000 wek teqrîra Der Spiegel dibêje, 112 muderra û di navbêna wek dibêjî yanî tang û top û ew û heta museyerat jî û bi rengekî ji xwe yanî ragihandina erebî û a tirkî û a wa giş ket xidmeta gi çilo kare rastiyê bide alî. Yanî ji bo wê jî bi rastî yanî ew ew balans tê de nehatibû lê berxwedana wan xorta, wan keça, xelkên Şêx Meqsûdê ez yanî bû ciyê ku bi piştgiriyek mezin ji Kurdistanê ji her çar perça wilo jî Ew tişt yanî ne tiştekî yanî efewî bûye belku tiştekî muxetet bûye li wê wextî de îlam hemî tişt pêk ve hazir bûn di rojekê de ew tiştekî muxetet bûye ne wisa ye? Bêguman yanî planek bû bi rêk û pêk bû hazirîk jêr hatibû kirin lê mabû okê kirin li ser mesela erê karê yanî wek dibêjî wê Ew keska ew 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 wek dibêje ew yanî erêkirina navdewletî a ka bi taybet Emrîka û Îsraîl jî wê çaxê wê bêrol bike. Tirka karîbû vê rolê bilîzin û ew mesele bi wî alî de bû. Di wê aliyê planek di navbera wan de bû. Lê anha îro tiştêk wek pirsa te jî yanî piştî Şêx Meqsûd yanî ev desthilat wilo ketiyê alîkî di Bi ra yeqîn kirî gi yanî karîbûn şerê 300 kesî di cîkî di du taxa de li hundirê bajarekî de dorpoçkirî av zehmet bû gi bigihê wana û wilo yanî wilo bir bidin ber çavê xwe gi karin li deverê dinê jî li rojhelatî Feratê û cê ku îro Qesedê tê de li wir jî karin şerekî bi hesanî bikin baweriya me de evaya ji xwe karekî Di bin wê erebî dibê neşwetê di berê xwe bidin vî rengî û di bin dextê de fişarê de bixwazin yanî Qesedê yan Kurd yan Rêveberiya Xweser herin danûstendina evaya bêguman wê bajo ber rengekî gi şerekî berfireh di deverê de çêbibe ew şeraya Qet xidmeta Sûriya tê de nayê kirin, ew istiqrar û û cihê ku xelk aramiyê jê dixwazin, heta ew rengê ku îro navdewletî îro me dît, yanî îro dengekî baş li Amerîka li pêş ket, deng hat, meselen yanî hinek senatorên Amerîkî gelkî bi bandor, yanî îro tesrîhek dan dibêjin em vî rengî qebûl nakin, binpêkirina yanî mafê xelkê û netewên wek Kurd û Tirk û ew di nevçî Dirzî û Elewî û her wiha jî yanî hevalbendê me yê şerê DAIŞ kirine bi hezara şehîd di ber wê nade îro me rê dayî gi bi rastî yanî do wilo rê dan gi ino ew DAIŞ bi xwe bê berê xwe bide wan kesê ku di ber berevanî di ber ne tenê Yanî di ber Kurda de, di ber Sûriya de, di ber însaniyetê bi giştî de yanî ev nerîn nerîna ku do me dîtin sûretê wan, dîmenê wan me dîtin. Îro jî ev tişta ku dixwazin li Dêrhafirê bikin di bin wê fişarê de, di dîtina wan de ku wilo karin bi meselê bibin serî. Ê me ji alî me de em dibêjin yanî ji xwe yanî êşek mezin bû, birînek mezin bû mesela Şêx Meqsûdê û belkî îro nîqaşek cedî jî di nav aliyên siyasî du her wiha jî ê eskerî wan di tê kirin ki em yanî ew gava hanê çawa rexne bê kirin, çawa bê teqîmkirin, çawa ew bi ew tiştek e lê ebeden divê em ji hişê xwe nekevin ki ev mesele ne mesela yanî şerek e li cîkî hat şikenandin lê li ciyê din çilo em karibin berevaniyê bikin, çilo em karibin xwe şaş nekin siyasiyen jî Ew îro pêdiviya tevgera siyasî kurdî li pişt hêzê xwe bin yek, em wilo jî karibin miletê me miletê me li ser piyayî rast e wela êşiyayê birîni gelekî wek dibêjin moralê wî jî lê li alî xwe jî dizani dizani gi ev rewş ne rewşekî wilo rehet e dewletek wek Tirkiye gava dikeve nav şerekî wilo di û ew îdare dike ew şer îdare dike ne ev hêzên ku ana îro tundrew hatine pêvgirêdayîne ji bo wêna jî heger Yanî li vê deverê jî wilo bi aliyê wilo şerekî na wilo bibe wê bibe şerekî navxwe û gelekî xerab ne tenê deverê me wê pê xerab bin Sûriye bi giştî wê têkeve nav şerekî navxwe ew şeraya ez dibêjim belkî yanî ne navdewletî îro jêr hazir e Tirkiye dibêje Emrîka bi Îranê daketiye Emrîka bi Fenzuela daketiye Emrîka îro ne valayî dixwaze vê derfetê bistîne her wiha jî Îsraîl merazî kiriye Ji bo wêna jî belkî ew giranî li ser vê meselê neyê kirin, bes berxwedaniya di ber vê deverê de wê bibe cihê ku dîsa ew rengê ku balê bikişîne li ser vê deverê û xerabiya ku ser deverê dibe û li ser Kurd bi taybet ji ber ku. Plana em yanî Tirka berî her kesî û wilo jî ew kesên yanî tondre û ew kesê ku şovînî unsurî di alî yanî desthilata Şamê de ewan jî bi aliyê kur yanî bi alî Kurd didajon çilo Kurd tune bikin di deverê de û pirsa Kurdî îro pêş vidirin ne paş divedigere ew şaş in ê ku gi îro bibînin ku karin mesela Kurdî dorpêç bikin û Kurd karin illeh di vê merhelê û taybet ev rengê gi Yanî piştgiriya yanî hêzên Kurdistanî li bi bi giştî li dû miletê Kurd li vê dekê bi vî rengê gi wek îro çêbûyî di baweriya me de yanî bû cihê ku gi ana heta li diyaspora jî ew karîbû tesîrek mezin li van dewleta rast mesalihê dewleta hene lê baweriya me de raya giştî wexta em karibin dengê xwe bigîne di nav de xebatekê bikin û heta di hundirê Sûriya de jî Em dizanin ku ne Elewî razî ne, ne Durzî razî ne, ew însanên Sûrî îro dengê wan derdikevin, hêzên wetenî, dîmoqrat di hundirê Sûriya de baş hene, zanin pêşeroja Sûriya di bin desthelatek wilo ku jêr rê bê dan, wê Sûriye bibe cehnemek ji xelkê Sûriya re. Belê, ez ê vegerim cem te birêz Kak Ehmed digel me bimîne. Birêz Xatû Bêrîvan, Cenabê te xelkê Rojava in wisa? Xelkê Efrîn. Xelkê Efrînê. Yani xelkê we jî di nav aware de hebûn Şêx Meqsûd û Helbet. Hebût. Heta niha li vêrê ne? Ji vegerîn Efrînê qismek belam yani xelkê Efrînê, xelkê Şêx Meqsûd Eşrefiyê hemû xelkê me ne. Êdî ji ber rewşa wan çawa ye niha? Yani rastî xemgîniyekî mezin jiyan dikin. Yani hêvî ewa nebû ku du derê de rewş bi vî şeklî bibe. Taybet piştî peymanê em bêjin yekî Nîsanê hat îmzekirin. Hêviyek hebû ku du derê de aramîk bê jiyankirin. Hêvî hebû ku du derê de rastî xelkê li derê eva 14 sal in, 15 sal in di dûrpêçikê de mayî jiyan dike. Yenî ne milê em bêjin ewlekarî, ne milên aborî, ne milên siyasî li derê de yanî ew zemîna guncav zêde li derê nebû ku wê xelka jiyanê xwe bi aramî jiyan bike. Ji bo wê jî yanî 15 sal em bêjin dûrpêçkirin peymanekî bi peyma bi yekê Nîsanê ku hatiye kirin rastî Bo hêviyê ku xelkê li wê derê kanibe jiyan bike, yanî derfetin li wê derê bên peydakirin ku rastî wê xelka kanbe dakeve bajêr, vegere cihê xwe, kar û xebatê xwe, jiyanê xwe berdewam bike bi wê şeklî bî. Belam yanî her kes dizane êdî mirov nikane palpiştî hikûmetekê ku her qetlîam bi serî gela ve haniye bide kirin. Di vê demê dawiyê de jî hat diyarkirin yanî ji em bêjin destpêkê wergirtina yanî hatina ser hukm heta rojê îro her qetlîam berdewam kirine. Yanî wek rêze zincîrekê qetlîama çi em bêjin demê elewiya de durziyan, mesîhiyan niha jî li ser kurda wê qetlîamê didin meşandin. Yanî mesele ne tenê du gerekin biçûk in yan jî İşte milê wê stratejî ye, milê wê em bêjin siyasî û ewa ye. Mesele ne bi şeklî ye. Mesele Kurd in û her kînê wan li beramber Kurda heye ku îro Kurd yanî di vê çend salê borî de em bêjin di şoreşê Rojava de her li beramber wê çetena şer kirine. Her li beramber DAIŞ şer kirine. Yanî ew DAIŞê ku niha îro li Şêx Mexsûd Eşrefiyê êrîşî wê xelkê dike Yanî ew ew çetena têk biribî. Yani ji bo wê jî dudeyê di demê ev êrîşna tê kirin wek kîn û nefretekî wanî kevin heye li beramberî Kurda ku îro Kurda li derê qetlîam dikin. Eger bo wan çêbe dixwazin bêne der hafiz û derdorê wê jî yanî qonax bi qonax bên ji bo têkbirdina ew statyoya li Rojavayê Kurdistanê hey. Yanî niyetê qirêjê wan qirêjê wan hene ji bo ew yekê? Yanî rastî ta îro nehatiye diyarkirin ku em bêjin milê cografî de parçebûnek bê kirin. Ne milekî resmî behs kiriye ne em bêjin yanî texmînat hene yanî sînaryohat hene ku Aliyê hikûmeta demkî. Ne tenê aliyê hikûmetê demkî yan wek sînoriyat hene ku em bêjin hêzên derva çi dixwazin di hundir Sûriyê de bikin, çi pîlanê digerînin di hundir Sûriyê de. Mesela sînaryoyê ku niha tên meşandin ser em bêjin Şêx Mexsûd Eşrefiyê bixwazbin Yani derbasî şerqî Furat bibin yani sînaryo gelek in. Dixwazin esas bi xwe çi dixwastin bi vê şerê bikin? Dixwastin qesedê yani bihînin şer. Ji bo meşrûiyetê şerê xwe li beramberî Rêveberiya Xweser, hebûnê Rêveberiya Xweser û hêzên Qesedê misûger bike û kanibe bi şêwazî ew êrîşenê xwe berdewam bike, xwe rewa bike di hundir bi derê de. Yanî li ber wî kê bû gelek xelkî digot demê şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû digot çawa Esede alekî dî şerî firawan nakat yan û General Mezlûm axaftinekî wî tûn nîne yanî ew îhsas kiribûn bi wê bi pîlanê. Yanî tu zanî na mesele çi ye? Mesele berî ku şerê em bêjin ser rûyê erdê bê kirin, şerê ragihandinê pir hatibû kiribî, dest pê kiribû. Yanî berî bi di sê roja jî ew şerê dest pê kiribû. Yanî ew şerê dest pê kiriye, ew yanî agahiyên ku gihiştine ber dest, yanî hat diyarkirin ku rastî dixwazin li beramberî Kurda pîlanekî gewre bidin destpêkirin. Di wê pîlanê de jî tê de tenê Şêx Meqsûd û ne tenê Şêx Meqsûd û Eşrefî. Di wê pîlanê de him em bêjin Rêveberiya Xweser ku eva ji 2015 de xwe ava kirî û heta rojê îro hatiye ku tê de biratiyê gelan heye têk bibin. Her wiha hêzên Qesedê ku bi hemû pêkhateyên Sûrî ku di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin li wê derê hêzekî xwe parastinê ava kirine wê jî têk bibin. Yanî dixwazin çi bikin? Yek milekî de dixwazin şerê Kurd û Ereb derxînin, milekî de dixwazin şerê Kurd û Kurd derxînin, yanî şerekî hundirîn ku yanî Sûriye bi temamî nikan bê bin derkevê derxînin. Lê li vê derê de tiştekî din tê diyarkirin ge eger rastî ev hêzên ku destek dane ku ev êrîşên ku li ser Şêx Meqsûd Eşrefiyê bê kirin, Heman ew hêzana ne ku rastî destê wan di qetlîamê Durziya û Elewiya û Mesîhiya de jî heye. Ji bo wê jî ême dibînin yanî ev qetlîamê ku niha îro tê kirin rastî dixwazin bi rê û rêbazên dîtir wê qetlîamê yanî yanî veşêrin. Veşêrin. Ji ber niha Piştî em bêjin neh roj êrîş li ser Şêx Mexsûd Eşrefiyê hatiye kirin, îro daxuyanî derketî 120 hezar însan koçber bûne ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Em bêjin 500 însan winda bûne. Kes nizanê mirine, mane, tiştekî bi serî wan hatiye kes wê tiştî nizanê. Yanî ta îro belge jî Xelkê sivîl. Belê. Belge jî nehatine aşkere kirin. Ji bo wê jî ji bo ew qetlîamê ku li ser wê di taxina tê kirin niha jî dixwazin biriyê ku êşte dixwazin milê eskerî Dêr Hafir û Meskene û ciyê dîtir bigirin dest. Yanî ew Mantîqanî ku behs dikin jî Xerbî Furat dîrek li ser Furatê ye. Behs dikin. Ewna dibên çi dibê îşte em ê vê rekê bigirin ji bo ku hêzên Sûriye yanî hêzên Qesedê neyên milê Xerbî Furatê. Halbukî di peymana yekê Nîsanê de hatibû diyarkirin ku pêwîst e hêzên Qesedê di hundir her du taxa de nemînê û li gor wê peymanê ew peymana bi cî bû. Belam li beramberî wê çi kirin? Li beramberî wê him ragihandinê em bêjin hikûmetê veguhêz him ragihandinên evnê ku niha Qesedê dixwast ew ê peymanê îmza ket. Qesedê ji derê derket. Derket. Qesedê ji derê derket ema wana çi kir? Her di milê ragihandinê xwe de dan diyarkirin ku Qesedê hîn heye du derê de ji bo êrîşên xwe li ser her du taxa rewa bikin. Ji ber niha di taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê esas di wdeyê de çi ye? Esas di wderê de xwe û birêbereyek xweser çêbûye. Yanî milet xwe bi xwe meclîsê xwe ava kiriye, milet xwe bi xwe karûbarê xwe radibe. Ji bo wê jî ew êrîşa dema hatî kirin esas êrîş ne li ser wê hatiye kirin. Êrîş ser sîstemê hatiye kirin. Êrîş ser ew xelkê sîvîl ku li wderê parastinê xwe yê hundirîn dikin hatiye kirin. Yanî eger em werin bidin wek pîvanekê çê bikin, niha çawa ku êrîşê Efrînê kirin bi bîst em bêjin bi 72 balafirên yanî hatin êrîş kirin, bi heman şêwe bi 80 debaba û teyare û ewê dixwe hatin wê digerekna dorpêç kirin û êrîş kirin. Yanî temam îmhakirinê gelê Kurd li derê de xwestin bikin. Yani mesele ne tenê tu bêjê Çima ew hêz hatiye çima nehatiye. Ji xwe xwestin di nav gelê Kurd de ji wê propagandê bikin ku ew mileta bi milê wê hestiyarê bilîzin ku ew mileta gotiye çima Qesedê nehatiye çima heta niha Qesedê nehatiye. Ema kî ew propaganda derxistina vî miletî dîsa ew kesên ku rastî aramiyê wê xelkê naxwazin aramiyê wê cihî naxwazin. Û dijî sîstema xwe jin. Û dijî sîstemê xwe ji ber hin kes hene Tu nikanî bibêjî hemû Kurd. Bi yek ew ne. Yani tiştî di vê salê borî de hatiye kirin û tiştekî îcabî bû ji bo Kurda çi bû? Ku yekrêziya gelê Kurd. Yani ew kongreyê ku Kurdî Kurdî hat îmzekirin û hat darxistin. Yani rastî ewa gavekî pir erênî bû ji bo Kurd di hundir de ew bikin. Belam ew kesê ku di hundir Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de yani na Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tenê Kurd tê de nîn belkî zêdetirî nû yan zêdetirî 80 ji sedî xelkê yanî Kurd in, belam li beramberî wê Ereb hene, Ermen hene, Suryan hene, yanî dûdeyê de pêkhateyên dîtir jî hene. Dûdeyê de jiyan dikin. Belê. Hevalê Berîvan ez te behsê windaya kir. Hevalekî hemî hevalî qehreman in, hevî heval berxwe didin welê hevalê Axîn Nûcdan. Niha li kîrê ew selamet e? Yani Ew yekê hin gule berpirsên asayîşê û yê jinên qehreman. Yani rastî hin agahî hene ême yani bi xwe nizanin. Ji ber heta niha em nizanin di hundir û deyê de kî maye kî nemaye. Yani wek agahiyên dawî û zelalkirî li cem me jî tune ye. Tune ye. Ta heta niha Diyar nîne gehiştibêt niha. Na heta niha diyar nîne. Ji ber agahiyên herî dawî ku gehiştin me Li Wderê berxwedaniyek tê kirin, hevalên Wderê jî biryar dabûn ku wê li Wderê şer bikin, wê yanî li ber xwe bidin heta nuqta dawiyê xwînê xwe, jiyanê xwe jî ê feda bikin. Ser wê astê mabû. Dû wê re ême yanî me telefon kir, me xwest em rewşê Wderê bizanibin, ji xwe enternet jî qut bû ku em kanibin li Wderê kar û karê Wderê binasin, miletê me li Wderê gihiştî çi halî mane nemane ji ber Yanî her dîmenên ku derdiketin rastî qetlîamên pir mezin li derê hatine kirin. Beramberî wê jî hin agahiyên jî heye me nikanî bi dest bixistana. Belê, gelek baş e, ez ê bigerim. Birêz Kak Ehmed, heval Bêrîvan nêre got ke lazim e û kongreka Kurdî Kurdî çêbû, ew pêngaveka gelekî baş bû. Yekbûna Kurda gelekî baş e, gelek baş e bo pêşveçûna rewşa Kurdî li her derê bê. Niha ku qetlûamek heye, niha ku yanî wekû dibêjin yanî Metirsiyeka gewre li ser Kurda heye. Lazim e em çawa rûberû wê metirsiyê bîn? Lazim e em çawa destê xwe bideyn hev? Yanî rejîmê gelekî bi şarezayî û ew jî wek dibêje êgok şîret li wa dikirin. Yanî wexta gi bi pirsa deverê re ew danûstendin kirin û xwestin gi bi yanî bi rêvebiriyê re yan bi qesedê re yan ji bo mesela kurdî bi rastî yanî ji wan xalê go gi di ew peymana dehê azarê de Tenê xalek hat bicîkirin û danûstendin li ser çêbû, mesela çekdarî bû. Wekî dinê rê nedan gi ino em karibin wilo yanî ew danûstendin di nav wefdekî û mene şandek kurdî ji wî konferansî derket û vayî ev şeş mehê wê qediyayî û me resmî yanî name şand ji bo Serok Şer'ir her wiha jî di riya Frensiya û Emrîkana û Û Qesedê jî diriya xwe re xwest, got şanda kurdî amade ye, dixwaze gi wan danûstendina bike, lê mexabin ti bersiv neda. Ewan hêç di aliyê wa de, di aliyê çareserîk siyasî de, yanî ne di bala vê desthilatê de bû. Û rê jî nedihat dan jê re, bi taybet em dibînin Tirkiye rolek wilo mezin li pêşiya, yanî astengî çêdikirin gi em û Şam karibin bigên hevdu. Ma li ser aliyê çekdarî, aliyê çekdarî bi tena xwe ew jî gelekî pirsek zehmet bû. Yanî dîtina Qesedê ji çawa vê meselê çareser bike gi bibêje ez ana îro yanî rewşa deverê di aliyê xwe yê çekdarî teslîmî Şamê bikim ez bê karibim meselê Kurda ya meselê rêvebiriyê mane ne Kurd tenê di vê devera Rojhelatî Feratê de ne. Kurd in, Ereb in, Siryan in, Menatiqê Gehenê jî piraniyê wan belkî menatiqê wek Dêra Zorê û wek Reqa evana giş Ereb in. Evana jî îro yanî wek dibêjim mesîrê wan, musteqbelê wan, mesleha wan bi Kurd ve hatiye girêdan. Ev divat. Yanî beriya her tiştî wek Qesedê xwe berpirsyar dibîne gi çilo van meselê îdarî, meselê ê mesela kurdî gi rêkê çareseriyê bike gi ew bi hev re bên meşandin. Lê Şamê rê nedida vêna. Em ji alî xwe dî wek dibêje û di bin fişara Emrîka jî, Emrîka jî digotin am hom hûn ana di meselê çekdarî di piştî wê hûn karin di meselê xwe yî siyasî dî jî. Lê mexabin yanî wilo derket gi ev ev plana Şamê nebawerîk li cem wê hebû di mesela gi pirsa siyasî di Sûriye de, di nav wan de pirsa vê rojhelat yanî rojhelatî Feratê her wiha jî pirsa kurdî ne di bala wê de ye. Ana li cem me jî îro belkî di nav xwe de wek kurd ne ew ciyê ku ana em em kêmasiyê xwe îro nîqaş bikin. Yanî bi rastî yanî êrîşek li ser hebûn û tunebûna kurd tê xwestin. Yanî ew konferansê ku hat bi avakirin, ev konferans divê ana li ser erdê jî bê xuyakirin ku Yekîtiya Kurd di pratîkê de jî hatî bicîkirin. Ana Yekîtiya Kurd di aliyê xwe yî em bibêjin meselen nerînek siyasî hevbeş hat avakirin. Ji bo xatirê em li Sûriye çi dixwazin, em ji bo Kurd çi dixwazin. Lê her wiha jî şandek hat avakirin lê ew şand Bi rastî nehatî tefîl kirin. Yanî cê xwe nedîtî di van karûbarê gijê tê xwestin ne tenê bi Şamê re, bi ser mistewak din jî ji bo wêna jî a gi îro tê xwestin ew tevgera siyasî kurdî di nav xwe de vê merhela hanê ji her wextî bêtir ew konfrans li ser erdê bi cî bike, yekîtiya kurdî li ser erdê bi cî bike û li bi hev re jî em van meselê xwe rê jêr bibînin. Îro Gunehek mezin e ku em bibêjin Qesedê bi tenê bera biryara şer bistîne û biryara aştiyê bistîne û biryara fadata bistîne û biryara danûstendina bistîne. Ev ew wê tenê bimîne talî em jî giş karin bibêjin em têxin stê Qesedê de. A baştir ew e tevgera siyasî bi Qesedê re her wiha jî pêkhatiyên deverê re rêveberîk mane sê wefd hatine çêkirin. Şandek Qesedê ye, şandek rêveberiyê ye, şandek kurdî ye. Yanî wilo tensîqek Baş di nav her sîşan da de ku em karibin di vê de vê merhela hanê de biryarek bi xelkê xwe gi pê bawer em çilo karibin xwe di vê rewşê de biparêzin. Divê baş li ber çavê me be. Berê Emrîka rewşek hebû wexta gi rejîm hebû. Emrîka parastina deverê gi Qesedê tê de bû ew biryara wê nabû. Ev Dêr Hafir û ev menatiqê meskenê û evana bi qerarek navdewletî yanî tehalifê got ew hêzan tehalifê gotin herin têkevin van devera ew berê destê rejîmê de bû gotin çêtirê valayîk çê bibi DAIŞ pê têkevê. Lê anha meselen yanî ne gi in û Qesedê gotî ez ê van devera bigirim û ev dever ê min in û ew in ew dibêje bera di hundirê îtîfaqekê de Em jî wek hêzek wetenî Sûrî sibe bi Şamê re bigihên îtîfaqekê bêguman em dibin xwediyê vî welatî bi hev re berevaniyê di ber vî welatî dikin. Ne em ana wek cuda ne em xerîb in ji vî welatî em wek qewetekê îro li Têr Hafir me tiştekî xerab nekirî Qesedê tiştekî xerab ew parastî divê merhelak derbas bike. Lê ana dîsa jî tişta ki tê xwestin em fêm bikin. Emrîka îro li Şamê jî dostê hikûmetê ye û têkiliyê wê bi hikûmeta Sûrî re jî baş hene. Hûn dizanin yanî alîkarîk jî di nav dewletî û erebî, dewletê erebî jî mane trîlyon dolarek Siûdiyê da Emerîka ji bo xatirê çilo karibe yanî wê hevdîtinê û alîkariya rejîma îro hatî ava kir. Em vê meselê baş tê digihên. Wilo jî em zanin rola Tirkiye çiqasî giring e, em di wê hesasiyetê de û em ne dijmin in ji Tirkiyeyê û em naxwazin dijminê Tirkiye bin. Lê em zanibin jî di aliyê xwe de wek Kurd ge em yanî li aliyê xwe li deverê xwe îro rast e Emerîka heye bes îro Emerîka dostê Şam e jî û dostê me ye jî wek Trump tabîra wî got ev jî dostê me ne ev jî dostê me ne. Lê divê em fêm bikin di Şamê de îro Hesasiyatê deverê ku di bin destê rejîmê de ew hesasiyat yanî wê Emrîka li pişt Şam bisekine û hesasiyatê deverê me jî wê li pişt me bisekine. Bes em bi şer di va mesela de şer çêbibe em nizanin ana li Dêr Hafir bisekine nasekine ji ber ku yanî Tirkiye istiqlala vî zerfî dike gelo Emrîka wê biryara wê çi be wê karibe yanî bibêje ji Emrîka ji Tirka re çênabe hûn derbas bin derbas nabin. Emrîka rê bide bêguman wê şerekî mezin û taliya talî jî xerakirinek mezin çêbibe. Ev ji me re gelekî tê xwestin em wek tevgera siyasî kurdî di nav hev de. Bi Qesedê re, bi rêvebiriyê re, bi pêkhatiyên di deverê de em çilo yanî carekê xwe biparêzin, carekê rê bidin ew çilo rengê danûstendinê dîsa vegere. Îtîfaqa Azarê eme em pê pabend in, em pêv girêdayîn, em dibînin ew bingehek baş ji bo xatirê danûstendina. Wilo jî em dibînin ki em nabînin şer riya ki em karibin meseleyê çareser bikin. Şer em mecbûr in em di ber xwe dîfaê dikin ne em dirin şer. Heta ana vayê ev sê rojê wan li Dêr Hafir û li mentiqa Bendava Tişrînê şer dikin û lê dixin. Heya anha jî wek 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 tê xwestin qesedê xwe nexistiyê gi bersivê jî bidî. Çima ji bo naxwazi bibi şerek. Lê bi rastî haziriyak tê kirin menî hêzê xwe yî gihene li heta îro li deverê sahil anîne kişandine xistine vê mentiqê de. Û tişta gi Şamê dibêje ino wek îrok te dî bersiva serok Şer'e dibêje yanî xwîn ne lazim e ji bo xatirê pirsa kurdî em çareser bikin. Baş e Tu çek di aliyê yanî berava Sûriya di mentiqa Elewiya de tune bû. Berî her kesî çûn çekê xwe teslîmî rejîmê kirin. Lê me dî bê çi bi serê wan hat. Heger ne ji Îsraîl ba wê tişta gelkî xerab di heqê Dirziya de. Îro ew pê ew xwestinek ye bi rastî em jê fêm dikin ku dibêje bera Qesedê nemîne em mafê Kurda bi cî ye. Heger Qesedê nemîne wê çaxê devera me jî wek deverayê dinê di hundirê Sûriya de ji vê hêza ku mafa nas nake heta anha ne bawerê bi demokratiyetê, ne bawerê bi yekîtiya Sûriya, ne bawerê bawerê tenê tenê hukm bike û wek mejiyê xwe yê berî 1400 salî. Ev ji bo Sûriya gelekî zehmet e, ji bo xelkê Sûriya gelekî zehmet e. Ji bo wê jî em wexta vê dikin em di berevaniyê di ber yekîtiya Sûriya dikin. Kesekî ji me Têz hêzên siyasî ne, ne aliyên siyasî ne aliya eskerî. Em ebeden em girêdayî bi Yekîtiya Sûriye û em xwediyê wê nani jî. Lê mexabin ew dajon ber perçebûna Sûriye ew ne gunehê Kurda yê, ne gunehê Qesedê yê, ne gunehê Elewiya yê, ne gunehê Durzî ew gunehê bê desthilata gi îro yanî şêwr û şêwra wê mayî bi cê mexabiniyê gi bi Tirkiyeyê û Tirkiye ji dêvla gi me bîni ber he cem hev Alî me bike li cem xwe prosak ji bo aştiyê pêş ve dibe û li cem me jî dibêje divê hûn têkevin pêxêla hev de hûn hevdû bikujin. Mexabin. Belê ez ê vegerim cem te birêz Kak Ehmed hevalê Bêrîvan yanî di wextî ew ê hedesê de rola medyaya kurdî û hêzên siyasiyên kurdî çawa dinirxînin û bi taybet jî li Silêmanî û Kurdsat jî yanî em karînin ku bi rola xwe ya neteweyî hestîn. Rastî divê yanî ême wek Kurd anca di êşê de hev dibînin. Yanî ev neh roj in êrişekî pir dijwar ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat kirin. Rastî me dît hemû qenalên medyayê ku ê me dişopînin û em jî wan dişopînin rastî rolekî baş lîstin. Yani em kan bin milê ragihandinê de jî ew jî gavekî erênî ber bi yek rêziya gelê Kurd ve neteweyî hat dikirin. Û bi taybet di vê qonaxê hanê de pêwîstî pê heye ku ême jî yanî hemû ragihandin ne tenê em bêjin ew ragihandinê di hundir rojava de ku digînin hin aliyan yan jî nagînin hin aliya hem jî li hemû beşên dîtir ew kar û xebat yanî rastî her berdewam bê. Ji ber niha îro îhtîmaleke hin qelan hene pir xelk dişopînin hinek hene kêm dişopînin ji bo wê jî demê dengî te wek kurd derdikeve her kes dibînê. Yani ew êşê te azarê te her kes bi te re jiyan dike her kes bi te re dibîne çi em bêjin êş li ser te de hatiye. Yani niha deme em behsê vê projeyê dikin yan jî em behsê vê êşê dikin Helbete hemû gelê Kurd pê êşî ji ber him em bêjin şeqamê Kurdî me dît çew li ser piya rabûn çûtkanî bûn yanî rastî helwestê wan jî helwestekî pir ciwan bû li vi derê derket ku li her deverekê de me dî him meş bûn him slogan bûn him jî piştgiriyê Şêx Meqsûd Eşrefî hatin kirin yanî wek parçeyekî ji xwe dîtin tiştekî pir girîng e ku em bibînin û ewa jî rastî him em bêjin milê mîdya jî him jî milê gelê me ku li em bêjin li başûr jî li bakur jî yanî rastî rabûbûn ser piya û wana jî ev berxwedanî silav dikirin û yanî piştgiriya xwe jê re didan nîşandan. Li beramberî wê jî em dibînin rastî ev qenalê ku îro kar û xebatê xwe didin meşandin. Yanî him em bêjin di hundir Rojava bi xwe de jî rolekî pir mezin digirin û dilîzin. Dirust e. Û lazim e bo qonaxên dî çi bikin? Yanî amadekariyên me yê neteweyî lazim e di alê di milê medya de û di milê siyasî de û di milê şari'î jî de yê şeqamî jî de çawa bikin? Eger bizanîn mihakirinek heye di eqliyeta hikûmeta demkî ya Sûriye de. Rastî niha tiştê were diyarkirin çi ye ku em wek Kurd dem dem hatiye ku em yekrêziyê xwe îlan bikin, em yekrêziyê xwe rastî bigînin astekî ji vê bilindtir. Yani xwe bilindtir kin. Belê. Yani yani berî demekê jî pir behsa yekrêziyê gelê Kurd hat kirin ku çawa pêwîste bigînin hevdu, çawa kanibin Rastî dengê xwe bilind bikin, kanibin biriyekî ji riyan yanî xalên muşterek hene ku ême li ser li hevdu bikin. Îro dem hatiye ku ew yanî yekrêziya bigîne astekî bilind, bigîne lûtkeyê wek dibêjin yanî qimê. Rastî ew jî helbet bi kar û xebatê were kirin. Yanî niha him milê mîdya de jî gerek li ser wê were seknandin. Hem milê siyasî de. Yani niha berê berî demekê pir yani em bêjin çend sala me her wek parçebûnekê di ziman de didît. Îro ew parçebûne di ziman de nemaye. Yani tiştî baş ew ye. Ge eger di ziman de nema demek di hizir de di fikir de jî nemaye. Ji bo wê jî em kanin bi hêsanî yekrêziyê Kurd Bigirin dest û kanibin li ser kar û xebatê bidin meşandin û ez bawer dikim wê jin serkêşiyê wê bike. İnşallah. Kak Ehmed, birêz heval Ehmed, li dumahiyê de ez ê dixwazim bipirsim ku rola aliyên siyasî di Başûrê Kurdistanê û medyayê jî û qenatê me jî tu li Qamişloyê çawa dinirxînin ku Em dibêjin ke bi erkê me ye û erkê xwe rabûyne ne tişteke mineteke bi. Welê hez ke me wê pirsyarê li te bikem birêz Kak Ehmed. Ji xwe gelekî em yanî di wextekî de em gelekî yanî bi hacet bûn ge ev ragihandin li tenişta me wek Kurdê Rojava yanî bê sekinandin. Bi taybet yanî Ew ragihandina geheyê heger a erebî mana kurdê me ya li erebî guhdarî dikin ya li tirkî guhdarî dikin ya li kurdî guhdarî dikin. Ragihandina erebî ebeden yanî di vê êrîşê de di vê rewşa gi derbas bû ragihandinek bêûjdanî di heqê yanî kurd û di heqê Sûriya de jî kirin. Bi rengekî gelekî yanî nebaş û nexweş û û pirsa kurdî yan ew rewşa ge hebû bi rengekî yanî gelekî berova jî wêna didan xelkê. Ji bo wêna jî yanî bi rastî tişta ge karîbû alîkariyê bike dewsa wê dagire ew ragihandina kurdî bû. Mana îro ew heyecana ge li Kurdistanê li li Başûr bi taybetî bi giştî wek dibêjî ge çêbûyî di nav miletê me de li Kurdistana Başûr Ew xelkê ku em dibînin li kolana û her wiha jî ragihandina wan bi vê ew ê heger ne ji wê ragihandinê ba ki pirsa me wilo baş tê xista her malekê de belkî ew dan ew şekil ew reng pêk nehatiba. Ji bo wêna jî cê yanî serfiraziyê yê û cê spasiyek mezin e ji bo ji Kurdê Rojava ji wan ragihandina re ki karîbûn rola xwe gelekî bilîzin ne tenê Yanî karîbûn li heger li diaspora jî her yekê ji wana karîbûn li vir li vir yan ji dêvla diplomasiyê karîbû rengekî bidin naskirin ji bo van tiştê li ser me. Li aliyê xwe yê siyasî de bêguman yanî helwestên siyasî heger li Kurdistana Tirkiye bi heger li Başûr bi û heta îro em dibînin tevg rewş çawa li yanî miletê me Kurd li Kurdistana Rojhilat bi xwe daketî di van xwepêşindana lê tev wêna ji di nav re dengê xwe hildidan di aliyê gi li tenişta xebata Rojava û û rewşa Rojava disekinin. Helwesta siyasî gelekî li pêş bû û ev ji ber tişteke yanî girêdayî hev e rewşa Kurdî. Îro çiqasî Ev hêzên ku gi baweriya wan ew e gi çilo pirsa kurdî dîsa di di vê qonaxê de bişkînin, ne tenê li îro li Rojhelat e. Ew li Rojhelat dixwazin û her wiha jî li Rojava dixwazin û li yanî wek dibêjin li Başûr û Bakur jî dixwazin. Ji bo wêna jî em bi hev girêdayî pirsa kurdî pêş vehere bi gişî bi giştî pêş vidire û li cîkî rewş xera bibe. Eks dikin aliyê dî ji bo wêna jî gelkî giring e aniha ev helwesta siyasî di aliyê xwe yî siyasî de di nav hêzên sereke de di nav hêzên kurdî û kurdistanî de rengekî di jî ji danûstendinê heger kongirek netewî çêbibe heger yanî wek me got ew jî em bi hêvîn hûn jî alîkariyê bikin fişarekê bikin gi illeh ew kongira netewî ji ber gi pirsa kurdî pirsek yanî carekê ji alî xwe yî heqê xwe de di hundirê deverê de û em jî wek xelkê deverê em bi aştiyê bi girêdayî ne, em mifta aştiyê ne, em ne cê xerabiyê ne wek li ser me didin xuyakirin. Ev bêgoman ragihandina me divê ê me di vê rewşa gi derbas bû cê spasiyê yî û gelekî spasiya we û her wiha jî helwestê ku gi li Kurdistanê, li Başûrî Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê û her wiha jî îro em Rojhelat jî gelekî spasiya wan dikin. Destê we sax be. Gelek gelek spas bo بەڕێز ئەحمەد سلێمان جێگری سەرۆکی پارتی پێشکەوتنخوازی کورد لە سووریا سوپاسەکەین بەڕێزتان لە قامیشلەوە لەگەڵمان بووین هەروەها گەلک سوپاس بۆ تەژی بەڕێز خاتو بێریڤان محەممەد ئەندامی ئەنجومەنی باڵای پێدە لە باشووری کوردستان لە هەرێمی کوردستان گەلک گەلک سوپاس زۆر سوپاس. بەهیوای سەرکەوتن بۆ کورد لە هەر کوێیەک بێ و سەرکەوتن بۆ شۆڕشی ڕۆژاوای کوردستان لەگەڵ هاوکارانم بەیەکەوە پانۆرامای ئەمشەومان پێشکەش کردن. ئەمانەتی خوای گەورە بن خواتان لەگەڵ.